Di her rojekê ji rojên meha Adarê de dîrokê bîranîna şahî yan jî şîniyekê ji bo Kurdan tomar kiriye. Duh 31ê meha Adarê de salvegera bidarvekirina Pêşewa Qazî Mihemed, Serokê Komara Kurdistan li Qamişlo hat vejandin. Li navenda Sobarto û bi beşdariya çend kesayetên rewşenbîr û jimarek welatî simînarek li ser jiyana Qazî Mihemed hat lidarxistin. Wesiyeta wî zerfî îro ji me gelekî muhim e. Yanî gelekî giring e ji miletê me re. Em wextê telîma xwend gelekî ser rekisan ser yekitiyê, yekitiyê, yekitî û dijmin we nexapîne. Ne dûr ji navenda Sobarto tevgera Buhara Kurdî li ser riya Amûdê li gel çend kesayetên siyasî di seknek rêzgirtinê de mûm ji bo vê bîranînê vêxistin. Îro salvegera sala 68 darvekirina Qazî Mihemed û her sên hevalî wî û koçberiyan miletê Kurd û darvekirina rastî ne darvekirina Qazî Mihemed bû darvekirina Cemhûriya Komara Mehabad bû. Ew zaroka neşîrvekirî ku bi darvekirin sîtemkarê firsa û şûiya bi tîfaqatê xwe dan erdê piştî niyazdahî va sala xwe dewam nekin. Û tevî ku hêzên asayîşan diyar kiribûn di riya daxuyaniyekê de qedexekirina hemû cûreyên çalakiyan, lê ev çalakiya bê destûr ji aliyên asayîşan ve bi aramî bi rê ve çû. Wek Tevgera Buhara Kurdî em bîranîn tînin, wek îro ew bi dar ve kirin, wek ew komera ku anîn rûxandin em bûn îtîfaqiya Firsa û şoya em îro wîna pîr tînin wê timî dilê me de be. Qadî Mihemed her her ku wîna ji bo komela kurdî em ê timî ser rêbaza wî bin. Ev rêberên me yê ku hatine kuştin yê ku bi dar ve bûne mîna Qazî Mihemed wê bimînin di dîroka gelê kurd de, di mejiyê kurdayetiyê de, di wijdanê kurdan de. Ji ber vê yekê em dibêjin her û her mîna Qazî Mihemed wê bimînin sa. Tê zanîn ku di her sê salên dawî de salvegera Komara Kurdistan li gel salvegera bidarvekirina Pêşewa Qazî Mihemed li Qamişlo bi çalakiyên rengereng tên vejandin. Cano Şakir Orient News, Qamişlo.